Di dema dawî de li Serêkaniyê lêkirina avahiyan pir bûye. Ev jî dihêle pêwîstiyek hebe ku çimento peyda bibe. Ji bo vê yekê gelek pirsgirêk derdikeve, wek bihabûna nirxê kîsê çimento û car caran jî li bajêr peyda nabe. Xalid Newaf welatiyekî ji bajarê Serêkaniyê ew jî mala xwe ava dike, ji me re behsa zehmetiyê xwe dike. والله çimento ji mertê komatê rojê de qadetê Serêkaniyê didin tîcar ma tîcara em ji xwe didum ev didûnî vam dire pênc tîcarat kirin ya vab çava bidum pê 10 kes kirî 5 heza weraqe yani ma ber çava yani remil werê çimento werê werê em çûne 10 saat aman 5 kes nedanime والله متفاوت هي ب 4000 5 هي 5 هي ادو قد بوم 5 كي بري ب 4 نيفابو انا دوم قد بوم جباري 5 كي غصب عني خنب كيف اخذ بكرم يعني مالام نجوم يعني عيديات شي كار عمل والله مدخوازن çimento arzam go bahs arzam go avajar avabi Çimento derbasî bajêr dibej di aliyan ve yayekê bazirgan ji aliyê re qatînin. Ew nirxekî zigihêje 5000 lêreyê Sûrî û ji alîkî din ve Komîta Aborî ya Eyaleta Serêkaniyê ji Kobanê tîne û nirxekî digihêje 10500 lêreyê Sûrî. Wek Birêz Fadil Bozan endamê Komîta Aborî ji me re diyar kir. وەک ناوێندا ئابووری غرفەت ئینشاءات جەمعیە هەڤاڵی مەسەر چەمەندۆ دسەکنن هەر 10 ڕۆژە جارێکی چەمەندۆ ژمێر ji کانتۆنا کۆبانی تێ ئەم لەسەر ملەت بەلاو دکن لەسەر معمەلێ بلۆکە و ئێگە ڕوخسەتێ خۆشەنەداری گرتنە و ئێ ڕوخسەتên ئێ ئاڤاهiyê ئێ شانەداریya me îdara Konseriya Demokrat girtine em li van belav dikin ama ê dinîş bû komîna û ji bo millet em di riya komîna re riya komîngeha wî re derê diçe mala gel xitma xwe lê dixe û bi alîkariya mala gel em tênce me em herekî însanekî bîskî çemento jê ra didin wî ji bo imkaniyê xaniyê xwe avahiyê xwe xerabûniyê xwe çareser bike her eyalet çemento derê û fiyata wê jî sera wê jî 2500 werqî em li millet belav dikin û ji bo gazinê xelkêşkên bûna kemiyal çimento a digihêj wan Fadil Bozan diyar kir. Navê Memela Kobanî a xuya lavarce her eyalet çemento derê ê bi xwedê gorî derfetên digên me yani tiştên digên me bi eyaleta Serêkanî her 10 roja carekê 4000 kîstê 4500 carna 5000 digê me ama belkî îro têra millet neke ji ber avahî tevahî bi hev re ava dibe ji ber kêmanî tê de heye ji ber eyaletê dî jî hene pêwîstiya em çimento heye û ev memel taqeta wê zêde wilo dernakeve ve ruxseta şanedarî a avahiyê heye em ve gor derfetê xwe her carê 5 kîs em 40 kîs 5 kîs gorî imkanê derfetê nav destê me tê em didin wan ama yekî çûyî komînê derxe ew termîm derdixe yanî gava tu termîmekê dexê xanîkî 20 kîs 10 kîs 15 kîs 25 kîs zêdeyî pê nepêwîst e ama insanekî derre ji bo ruxseta wê ji bo ruxsatên şanedariyê em gelek çemento denê heya 150 kîs her 10 roja carekên 5 kîsî didin imkaniyê me ev îro dest me de em her ruxsa komînê 20 kîsa didin yê memela jî 5 kîsî didin yê ruxseta şanedarî jî em 5 kîsî didin ev îro derfetê destê me de Tevîkênbûn û bihabûna nirxê kîsê çimento lê xelkên Serêkaniyê berdewam in bi avakirinê. Aryana Mihemmed Alî, Wan FM, Serêkaniyê.